bû, nîşana raperînê bû, nîşana azadiya gelê Kurd bû. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, çalakiyek ji bo bîranîna komkujiya Amûdê ya ku PYD'ê di derheqê xelkê bajarê Amûdê de pêk anî, li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê li dar xist. Pakrewan hemû cihê rêz û îhtîramê ne û bi taybetî ev komkujiyê wilo mezin çêdibin, divê lîkolîn tê çêbibe, divê tehrîq çêbibe, divê ê qatil ê mucrim bigê bigê yanî qesas qesasê xwe bike, bigê heqê xwe û ev kesê malbatê şehîda jî wek tawîdek nefsî, tawîdek ji wan re bibe vê xisareta mezinî ku kirin bi navê encûmanên vî tiştî rabûn wek wefadariyekê jî Ji van pakrewanê ku hatin kuştin bi vê komkujiya a ku ne nayê qebûlkirin bi rastî di mafê dinyayê hemû de. Di komkujiya Amûdê de PYD hemû hêlên sor derbas kirin. Dema ku pirakujî li Amûdê pêk anî û şeş ciwanên wî bajarî kirin qurbaniya siyaseta xwe ya diktatorî. Tola serhildana 2004 a hilînê. Navgotina metirsî ji birakujiyê ez dibêjim derbas bû ser e. Ji ber her gavê birakujiyê PYD kiriye yanî. Yanî îro heger kes vê tiştê dike bo deqene pêş de neçe. Ji ber PYD karî vê kuştinê ji Efrînê bigir heta tu ava mezin re derkevî. Karîn hemû dengê siyasî yan wa binpê bikin, bikujin yan wa babijin hepsa de û kes nezane serê û şînê wa çi ye yan rê bidin wa biazine. Îro jî kesê me yê di hepsa de yanî dikarin rehetî derkevin. PYD ji wa re dibêje ji hundirê Sûrî derkevin tu mecalê we tune. Ew naxwazin tevgera siyasî di Sûrî de be. Ew naxwazin kesek hebe bi êş û derdê gelê Kurdistana Sûrî biştexile. Ew naxwazin kesek hebe berjewendiyê netewî Kurdî tê de hebine. Malbatên şehîdên wê komkujiyê, ew çalakiya ENKS'ê wekû derfetek dîtin ji bo daxwaza avakirina komîteyekî bikin ji bo ku lîkolînê di vê komkujiyê de bikin. Ne bes mezera Amûdê tenê, mezera Til Eran heye, mezera Efrînê ya mala Şêx Henan heye, mezera mala Bedro heye. Gelek mezere Rojava çêbûne. Heger evana neyên muhasebekirin wê mezerê din jî çêbe. Heger me zanîba kuştina Amûdê axir kuştina birakujî ba ya me dawa tiştina yanî belkî zêdetir me nekira yanî me dixwest yanî ev mezera Amûdê baya dawiya birakujiyê. Şahid Halek bi dilekî xemgîn behsa komkujiya Amûdê dike û dibêje ku tu carî wî bawer nedikir ku bira birayê xwe bikuje. Li Amûdê em heşt roja derketin xwepêşandana hinek xort ketin girava birçîbûnê. Piştî heşt roj qediya cemaetê pkk hicûmê me kirin bi dara, bi kêra, bi şidiyana konê me şewitandin. Me got got konê xwe deynin em ê di sê ro din wan berdin. Me got berane em bibin sebeb. Me konê xwe danî û rok di doz sê bernedan. Piştî bi du roja Dêrsim berdan. Dêrsim berdan, Dêrsim me muzahare çêkir dîsa Dêrsim hat ştexilî heqîqet got. Got cemaetê Mihemed Faris û cemaetê Nîzama Be's û çi kesê dijî Kurda û û çi kesê di 2004 de Kurd digirtin ew bûn me girtin û hepsa wan û a rejîmê yekê û ana di hevalê me welat fîto û bavê bavê Aras wed'ê wan gelkî nexweş e. Di komkujiya Amûdê de ya ku di 27 Hizêrana sala 2013 de hatî encamdan, şeş ciwan li ser destê birayên xwe yên Kurd şehîd ketin û ta niha welatiyên bajarê Amûdê wê komkujiyê bi şeveke reş didin naskirin. Helebçe Sadûn Ark, Hewlêr.